Diyar dema te xweş be. Diyar giringiya yekrêziya Kurdî di vê qonaxa heyî de ku dijminê Kurdan dibin yek û yekbûna Kurdan bi çi rengî ye kesayetên li Dêrikê çi dibêjin siyasetmedar Kerem bik weşan Vateyî. Belê Aras dembaş te re û hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe ku te jî behsê kir di vên demên dîrokî de em tiya derbas dibin li Rojavayê Kurdistanê. Êdî girîngiya êkirîziya Kurdî gelek e. Ji roja ku hikûmeta Şamê ketî û hikûmeta nû hatî rastî jî gelek siyasetên qirkirinê li ser gelê Kurd tê meşandin, gelek hewldanên qirkirinê li ser gelê Kurd tê meşandin. Nexasim piştî şerên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji roja şê Çileyê ve dema ku hikûmeta demkî ya Şamê ew biryar da ku gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê qir bike û berê xwe da her du taxên Şêx Mesûd û Eşrefî û piştre berê xwe dan Dêr Hafirê û Meskenê û Dêra Zorê Raqê û Tebqayê û biryar da ku êdî gelê Kurd di vê herêmê qir bike. Ev biryaran dabû rastî jî. Lewma rastî jî girîngiya yekrîziya gelê Kurd di vên demên dîrokî û hesas de ji bo hebûna xwe hebûna xwe misoger bikin, ji bo heqê xwe di Sûriya nuh de misoger bikin rastî jî gelekî giring e. Ji xwe ji roja 26 meha çaran de 2025 konferansa yekrîzî û yekhelwesta gelê Kurd ji wê rojê ve ku şandek Kurdî hevbeş hatiye avakirin heta niha lê rastî jî mixabin Aras ev şand tenê weke nav maye. Tenê weke şand maye lê tu gavên erênî li ser rûyê erdê ji alî vê şandê ve nehatine avêjtin. Her çendî rastî jî vê şandê da diyarkirin jî ku xwestine ku biçin Şamê bi hikûmeta Şamê re rûnin lê ji alî hikûmeta demkî ya Şamê ve jî nehatine qebîlkirin. Lewra rastî jî gelên Kurd û gelên Rojavayê Kurdistanê bi hemû beşê xwe bi hemû pêkhatiyên xwe her bang dikin ku pêwîst e ev şanda Kurdî hevbeş gavên erênî bavêje, danûstandinên wan dewam bike, civînên wan dewam bike da ku heqê Gelê Kurda di Sûriya nuh de misoger bikin. Aras piştî rastiya me ya niha vi derema yekser peyama Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li bajarê Dêrikê bigirin birêz Hisên Ramadan ku ew jî endamê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li bajarê Dêrikê. Mamoste Hisên eger tu keremkî vi derê dema te baş be. Henî me jî niha behsê kir ku girîngiya krîziya gelê Kurd di vê demê de gelek. Nexasim ku vê demên hesas e ku Rojavayê Kurdistan tiya derbas dibin, em bêjin emeliyata entegrasyonê niha li ser rûyê erdê tê tê çêkirin û gav peymana 29 Çileyê de tê avêtin di aliyê xedemî de di aliyê eskerî de. Hûn wek Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD girîngiya yekrêziya gelê Kurd di vên demê dîrokî de çawa dibînin? Belê silav û rêz ji bo hewe jî ji bo hemû temaşevanan. Niha bi rastî jî ev dîroka niha em tê re derbas dibin taybet Rojhilata Navîn, taybet gelê Kurd bi rastî jî girîngîkê dirorî ye. Yanî lazimîkê em bijin acil û pêwîstiya wêna gelê Kurd her demî jî yekrêziya gelê Kurd xwest. Hem Partiyê Kurdî, hem gelê Kurd, yekîtiya gelê Kurd ji bo ev rewşa niha em tê re derbas dibin rewşekî hesas e. Gelek em her kes li vê ji vê re tekoşîn bikin, ji vê re berxwedanê bikin, ji vê re yekrêziya gelê Kurd ava bikin. Yekrêziya gelê Kurd û dijminê me tim jî ji bo gelê Kurd yekîtiya xwe li ser me ava dike. Gelek hêdî em gelê Kurd jî partiyê siyasî, gelê Kurd, wecihayê em bêjin Kurdî yê xwe bibînê ji bo xizmeta vî gelî rewşenbîr, Em bijin gelek hêdî xwe bibînin ji bo çi? Ji bo yekrêziya gelê Kurd ku em rewşa em tê re derbas dibin, yekrêziya girt wek nan û av ji vî gelî re pêwîstî lazim e. Pêwîstiya wêna jî ji bo gelê Kurd em bikarin xwe bidin qebûlkirin nava hev de û em hevdu qebûl bikin, em bercewendiyê xwe yê şexsî, hizbî, em bijin kesatî em bidin alîkê. Îro em ji gelê Kurdistanî fikirin. Em gelê em bijin Taybet Rojavayê Kurdistanê de ji bo em xwe bidin hevdu, em destê hevdu bigirin ku em bikarin ji bo gelê Kurd xizmetekî, tekoşînekî, berxwedanekî bikin, em xwe bidin qebûlkirin di vê hikûmeta niha demikî de ku îro hikûmeta em bijin hatî avakirin di Şamê de ku em bikarin pê re diyalogê bikin, em bikarin pê re qebûlkirinekî çêbikin û em bikarin gelê Sûrî bi hevdu re jiyan bikin. A dîtir jî ji bo Partiyê Kurdî ez bijim di vî demê de kongrekê netewî Dirûriyeta wê ne lazimî heye. Kongrekê netewî em bijin li ser her çar parçê Kurdistanê astekê her çar parçê Kurdistanê ku hîdî gelê Kurd gihaye merhelekî her çar parçê Kurdistanê em bijin bikarê tekoşînekî bike, berxwedanekî bike ku bikarê hîdî asta Kurdistanî bifikirê ne asta em bijin parçekî bifikirê. Asta Kurdistanî bifikirê pêwîstiyê wê na em hêvî ne ku Partiyê Kurdî ku bikarin kongrekê netewî ser her çar parçê Kurdistanê ku bikarin ava were avakirin, merceî Kurdî çêbê, nêrînekî Kurdî çêbê. Çi astengî li pêşiya vê kongreyê heye? Çi astengî vê pêşiya vê nan hene? Kesatî şexsê xwe difikirin, kesatî partiyê siyasî difikirin, kesatî parçê xwe difikirin. Ji bo berjewendiyê xwe wan vane nabin. Û dijmin jî destê xwe texe di nava me de, dijmin jî têxe destê xwe texe di nava me de. Naxwaze em ku nêzîkî hev bibin, naxwaze ku em kesatiyê Kurd em nêzîkî hev bibin, partiyê Kurdî nêzîkî hev bibin, em şandekî em bijin wek niha şande hatî avakirin. Mesel vê şanda Kurdî Kurdî qebûl nakin. Evana jî hemî pîlan tê de têne kirin. Ku ez dibêjim kongrekê netewî li ser mistewayê her çar parçeyê Kurdistanê were kirin, partiyê Kurdî yî nêzîkî hev bibin, berdevkekî wek Kurdî çêbê ser her çar parçeyê Kurdistanê ku bikarin em êş û azarê xwe yê Kurdî em bidin qebûlkirin, em çareser bikin. Pirsgirêkê heyî çêdibin, pirsgirêkê çêbin, kêmayî çêdibin em nabêjin. Wêna de em gelekî dî ez dubare dikim kêmayiyê şexsî, kêmayiyê hizbîtî, Pirsgirêkê heyîn em em bidin alîkê. Ji bo vêna pêwîstîkê me bi yekîtiya gelê Kurd heye. Hemû gelê Kurd niha tu biçî şar'ê, tu biçî şar'a Kurdî, tu biçî hey partiyê Kurdî jî dibêje em dixwazin yekrêziya Kurdî, em dixwazin kongrekê netewî çêbê. Bes aliyê pratîk de nayê çêkirin. Niha li vir li ser salfa kongra Kurdî hûn wek PYD'yûn kar û xebatê ji bo avakirina vê kongereyê dikin, kongerekê Kurdî li ser asta her çar parçeyê Kurdistanê were avakirin? Belê, ez dibêjim ne ji îro de Partiya Yekîtiya Demokrat ji bo vê xizmet dike, ji bo vê ked dide û her demî jî Partiya Yekîtiya Demokrat hazir e û ez dibêjim gelek şandê wêna jî hevdu re rûniştine û hatiye nîqaşkirin û li ser mistewayê em bijin her çar parçeyê Kurdistanê û li ser mistewayê Rojavayê Kurdistanê de em hêvî ne ku ev şande berdewam bikin û ku ev em bijin Yê Kongreyê Netewî ku em bijin lijneyê wê hatîn avakirin ku em hêvî ne bikarê va partî Kurdî nîzîkê hev bike û her çar parçê Kurdistanê ku komî ser hev bike ku yekrêziya gelê Kurd qerara biryara yekî gelê Kurd derkeve ji bo bercewendiyê şexsî û bercewendiyê hizbîtî bidin alîkê. Belê, pirsa me ya herî dawî em ji te bikin ha ya herî sereke Rojavayê Kurdistan de ji gelê Kurd tê xwestin yekrêziya Kurdî hebe, yekhelwestiya we hebe da ku bikaribin heqê xwe di sûra nuh de bistênin, misoger bikin. Lê niha me behsê kir ji roja 26 ê meha çaran ve 2025 an dema konferans hatî lidarxistin heta niha ev şand tenê me jî ewil de ji ser ziman wek nam maye. Ti gavên wê, ti kar û xebatên wê, ti civînên we wek PYD û ENKS'ê di navbera hevdu de nînin. Ev çima? Ez dibêjim belkî tê çêkirin yanî hinek civînê em bijin şanda kurdî şo şandek hatiye veqetandin û rêvebirê wêna derketine. Ev şande lev dirûnê û berî niha demekî jî em bijin wefdê Frensa bi şanda kurdî kurdî re rûnişt yanî ev şanda kurdî heta niha dewleta em bijin îro demikî de nayê qebûlkirin qebûl nake yanî şanda kurdî herê dixwazê kesatî herin dixwazin hizbîtî herin yanî Dixwazî çi bikê? Hizbîtî çon jî ene kesî çû şamê re rûnişt jî. Belê, ez ji te dibêjim yanî hinek vana dixwazin me jev bikin yanî dixwazin her yekî di alî alîkî de bikişînin. Me destpêkê jî got dijminê me jî destê xwe dixe di nava me de dixwazê me jev bike. Hema em hêvî ne ku dîsanê qirara em bijin kurdî kurdî em bijin Rojavayê Kurdistanê de bibê xwedî biryarek, bibê xwedî qirarek ku ev şanda kurdî werê qebûlkirin, hikûmeta demikî jî ku bikarê çareseriyê Di Sûrî de û taybet ji bo gelê Kurd bidê qebûlkirin zimanê Kurdî ye, em bijin şandê Kurdî ne, partiyê Kurdî hene ku dikarin vê vê rolê bidin meşandin, vê bidin meşandin. Ê hema em bijin jî me got jî hinek şexsiyat, hinek kesayiyat, hinek şexsiyatê hizbî li ser navê hizba xwe dixwazin vê a mesela derixin. Hinek dixwazin vê meselê tê de em bijin beravêtî bikin yan dixwazin nehêlin gelê Kurd nêzîkî hev bibe. Em hêvî ne, em dîsa ji vir jî dibakin, em hêvî ne hemî partiyê Kurdî Ku bikarin vê şanda kurdî xurt bikin, ku şanda kurdî yekser em bijin diyalogê hikûmeta Şamê re bike û em hêvî ne ku kongrekê netewî em dobare dikin, kongrekê netewî ji bo gelê kurd her çar parçeyê Kurdistanê were avakirin, em bijin ya herî sereke ez bijin belkî di vê astê de em ava bikin yê baş bê. Birêz Hesen Ramazan me gelek spas dikin. Spas ji bo hevjî, silav û rêz ji bo hevjî. Belê Aras, peyama birêz Hesên Ramadan wek endamê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li bajarê Dêrikê jî bi vî rengê rastî jî dibêjin weke PYD her tim kar û xebatê dikin ji bo avakirina kongerekî Kurdistanî li ser arça her çar parçeyê Kurdistanê ku tê de êkrîziya gelê Kurd li ser ne tenê li ser asta Rojavayê Kurdistanê lê li ser asta her çar parçeyê Kurdistanê were avakirin û li ser asta Rojavayê Kurdistanê jî dibêjin her danûstandinê we dewam dikin ji bo xurtkirina ev gotî şanda Kurdî ku hatiye avakirin da ku biçin Şamê daxwaza heqê gelê Kurd bikin di Sûriya nuh de lê rastî jî ev şande ji alî hikûmeta demkî ya Şamê ve jî nayê pêşwazîkirin. Ev ev jî weke planekî qirkirinê ye ji aliyê hikûmeta Şamê a demkî ve tê. Ku piştî ku şeşê çileyê ve rastî jî di dest bi plana qirkirinê kir ser gelê Kurd, ev jî di heman plana ku dixwazin ev şande yekrêziya Kurdî neyê avakirin, ev şande çênebe, her yekî bi halê xwe herin Şamê daxwaza halê xwe bikin. Yanî PYD tenê herê, ENKS tenê herê, ev jî hikûmeta Şamê a demkî vê ya vê tiştê xwazê. Lê weke PYD, weke şanda yekrêziya gelê Kurd her rastî jî peyama we diyar e. Dibêjin em şandeke Kurdî hatiye avakirin, em ê pabendî wê şandê bin, pabendî biryanê konferansa yekrêzî wek helwestê ya gelê Kurd bin. Weke PYD jî wek niha ji me re dayê diyarkirin ku her kar û xebatê we li ser avakirina kongerekî Kurdistanî dê dewam bikene heta ku mafê wan, heta ku hebûna wan him li ser asta her çar parçeyê Kurdistanê him wek şanda Kurdî, şanda ku ji PYD û ENKS û hemû partiyên Kurdî Rojavayê Kurdistanê hatine avakirin, her dê kar û xebatê we, her dê tekoşîna we were dewamkirin heta ku mafê gelê Kurd di Sûriya nuh de were misogerkirin. Belê diyar gelekî spas ji bo te û mêvanê te li ser tevlîbûna we bi awayekî zindî ji bajarê Dêrikê gelek gelek spas.